Prensîba hejdehan dilê dijwar, Divê em kafiran hişyar bikin ku tevlî bersîvê bidin peyama rizgariyê û dilê xwe hişk nekin. Peyxama Yuhenna ayata heft heta ayata 12 tobe yekem, toba yekem, hemî pelên li ser erdê hilweşînin, şerîetên çolê, şertên çolê, Ev dîwankirina yekem e ku bi boriyê yekem tê bînin bîra xwe ku heft boriyên heft mor in, dema ku mora heftemîn hate vekirin diyar bî ku ew mor bilûr in. Bilûra yekem, hemî pelên li ser erdê hilweşînin, şertên çolê çêbikin, em di peyxama Yuhenna heşt heft de dixwînin pêşî milyaket li boriyê lê xist, teyrok û agirê wî bi xwînê tevlî hev bû û hat avêtin ser rûyê erdê. Sêyeka daran şewitand û her giyayê kesk şewitandin. Bilûra duyemîn êrişî êrişî okyanûsan û tunekirina jiyana deryayê, hingê milyatekî duduyan deng da û ji nişke ve çiyakî mezin ku bi agir dişewitî avêtin behrê. Em tam em tam nizanin ew çi ye. Ew wêrankirinê oqyanûsan e. Û siyeke behrê bi xwîn bi xwîn û siyeke afirandin ku di deryayê de bûn mir û siyeke gemiyan helak bû. Ez behsa ava şûr dikim ji ber ku Xwedê li vir nasekine çavkaniya ava şêrîn jî qirêj dike. Bilûra siyemîn çavkaniya ava şêrîn qirêj dike û dibe sedema ziwabînê. Hingî milyatekî sisiyan deng da û stêrkeke mezin ji ezmên ket Û ew wek çiyakî şewitî û ket ser siyeke çeman û li ser kaniyên avê. Ne tenê okanîs lê her wiha çavkaniyên ava şêrîn jî hene. 11 navê stêrkê Absînzeh tê gotin Paşê siyeka avê zivirî û gelek kes mirin. Ji ber ku ev tal bî. Bilûra çaremîn çavkaniya ronahiyê dinyayê Bi ewiran dipêçe û dibe sedema tengasiya derûnî û derûnî ev e pir girîng e ji ber ku heke hûn demeke dirêj bêyî ronahiyê bijîn dê bandorên biyolojîkî hebin. Mijar guhastinê mezin hewce dike ji ber ku mirovên li ku herêma erd Tîkê dijîn dema ku tîrêja rojê tune ye, bi gelemperî di bin deperesyonê de ne, deperesyona psîkolojîkî bifikirin gava ku Xwedê çavkaniya ronahiyê vedimrîne. Hingê milyaketê çaran deng da û li siyaka rojê, li siyaka heyvê û li siyaka stêrkan xist, Heta ku girê wan tarî bû û rojê ne girê xwe ronî kir û ne jî şevê bi heman awayî em ê van çar dîwanên ku peyama îro hatine şandin bibînin. Ji ber ku ger em beşê bixwînin, em beşê bixwînin em ê jî me re bêj ê ji me re bêje ku wan tobe nekiriye. Gelek poşman nebûn, her çendî gelek tobe kirin, lê gelek bûn ku poşman nebûn. Ev dersa me yê îro ye. Em ji Îbranî sisê 15 dixwînin gava hate gotinê îro heger hûn dengê wî bibêsin, dilê xwe hişk nekin wekî hêrsê. Ew nîşana serhildana ku di peymana kevn de qewimiye lê em dikarin bibînin ku ev çêrok ji bo çêroka ku me di pirtûka Peyxember Yuhenne de xwendiye jî derbas dibe. Ger hûn hir û dengê wî bibihîsin dilê xwe wek hêrsê hişk nekin. Ev me ber bi pirsa refleks û bersîve ve dibe. Çawa ev bersîva ne poşman e Nebawermendan bi tiştê ku Pawlusê şandiyê di beşa Romayiyan de yekê de li ser xwezaya mirovan diyar kir ve girêdaye. Ev cewherê mirovan e, ger em di vê demê de bijîn, an di dema Brahîm de, an di dema Nuh de, an di dema Dawûd de, an îro, an di dema peymana nû de dahatî, meyla mirov ew e ku dilê xwe hişk bike, Em di Romayê de yek 18 23 de dixwînin, Çimkî xezeba Xwedê ji ezmên li hember hemû neheqî û neheqiya mirovên ku rastiyê bi neheqiyê ditepisînin diyar dibe. Li vir ez behsa serdemeke rehmetê dikim, ji aliyekî ve behsa vê yekê dikim ku îro xezeba Xwedê Bi encamên xwezayî yên gunehên mirovan derdikeve holê. Ev ne kîtaba peyxembaye ye, Ne muhr û ne jî borî ye. Belê, ev e ku meriv bi xwe dibe sedema yên ku rastiyê bi neheqiyê ve vedişêrin, naskirina Xwedê di wan de diyar e. Ji ber ku Xwedê ew ji wan re eşkere kiriye, ger em li pirtûka Peyxember Yuhenna Mezin mêze bikin, em ê bibînin ku Xwedê bi rastî Wan eşkere dike. Lê heya niha ew rastiya vedişêrin. Çimkî tiştên wî yên ku nayên dîtin jî dema afirandina dinyayê ve bi eşkereyî têne dîtin û bi tiştên ku hatine çêkirin têne fêmkirin. Hêza wî ya herheyî û xwedayî wî wisa ku ew bê hincet in. 21, Çimkî gava wan Xwedê nas kir wekî Xwedê rûmet neda wî şikir nekir. Em di pirtûka Peyxember Yuhenna de vê yekê pir zelal dibînin. Lê ew di ramanên xwe de bêaqil bûn û dilê wan ê bêaqil tarî bû. Bîst û duwemîn gava ku wan digot ku şehrezan e, Ew bîn bê aqil. 23emîn rûmeta Xwedayê nemir bi sûretê mirovê xerab û çûkan û heywanan û çîçikan veguherandin. Bi rastî dawiya vê pirtûkê li ser wê yekê ku ew ji gunehên xwe poşman nebûn û ji pûtan re îbadet kirin û li pey şehraziya xerab A ku wan dikirin digel hemû dîwana ku Xwedê anî bi vê dîwanê bersîva rehma Xwedê nedan. Peyama ku di prensîba hejdehan de hatî kurtkirin ev e, Dilên dijwar divê em kafiran teşwîq bikin ku Tevilî bersîvê bibin peyama rizgariyê û dilê xwe hişk nekin. Îro roja rizgariyê ye.